Silav roj baş hevano. Hêvîdarim herkes baş e. Çend nûçeyên deqeyên dawî hene dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Li Rojavayê Kurdistanê hinek amedekarî hene heta roja îniyê lê sebebî tam nayêzanîn. Bang li gel tê kirin, şiyarî tê kirin, dibe ku êrişên dewleta Tirkiye bin, dibe ku hin tiştên din hebin, dibe ku gefa Daişê hebe, lê ji navê amadekarî tê kirin. Daxuyaniya fermandara YPG heye dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Tiştên balkêş tê de cihî digirin. Ew heyeta ku doh bi şev me behs kir heyeta ku çûbû Şamê heyeta Amerîkî, senatorên Amerîkî jî di nav de bû, Tom Barak jî di nav de bû. Ahmed Al-Şara re hevdîtin pêkanîn. Paşê jî em pê hesiyan ku bi Mazlûm Abdî re jî rûniştine. Lê ciyê hevdîtina wan ne Şam e. Ew sedî sede. Ama li ku derê hevû didîtine? Gelo dibe ku li İsraîlê hevdîtibin, gelo dibe ku heyeta Amerîkî hatibe qamişlo yan hesekê li wê derê hevdîtibin. Ev êdî ciyê hevdîtinê ez dibêjim girîng e. Ê wê pişra derbikeve ji ber meseleyên ewlekarî niha zû bi zû nabêjin. Eger hûn amade bin em hema dest pê bikin hevan. Yani bifikirin ku sed kanalên mîna me ê Kurdî hebin çiqas xweş e. Dewleta Tirkiye êdî merû nikare behsa asîmilasyonê bike, merû nikare behsa têkbirina milletê Kurd bike. Yani serkeftina milletê me di destê me de ye hevan. Em xwe pêş bixin, em mezin bin, em kanalê xwe li hev zêde bikin. İşê dewleta Tirkiye tune bila projeyan pêş bixe, bila asîmilasyonê pêş bixe qet nexema me ye. Destê me de ye. Em çima dibin pêlîstok, em çima xwe dixin bazarê, em çima têne firotin. Bana tiştê mühîmin. Yani bila bîra me da be. Hewl bidin hemî hevalê me ku Tirkî van xebatan birêva dibin bila tev Kurdî çê bikin. Em bidomînin. Büroya Çapemeniyê ya Dem Partiya ra gihand ku heyeta İmraliyê wê roja 28 Tebaxê biçe grava İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêk bîne. Heyet ji Faik Özgür Erol, Pervîn Buldan, Midhat Sancar pêkti. Piştî avabûna Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û ya Demokrasiyê cara ewle heyet diçe İmraliyê bi Öcalan re hevdîtinekî pêktîne. Her wiha çav li rêye ku Öcalan di hevdîtinê de li ser xebatên komîsyonê di derbarê pêvajoya çekdanê de hin peyamên nû bide. Em li bendêne ka 28 mehê kengê sibêne du sibê ye. Serokkomarê Dewleta Tirkiye yê AKP'yî Tayyip Erdoğan li Milazgira Mûşeya Xifî tekildarê pêvajoyê heyî çi got dibêje her ku Tirkiye di rêya çareseriyê de pêş dikeve sabotaj jî ew qasa zêde dibin. Lê çi dikin bila bikin vê carê nikarin bi ser bikevin. Ji bo hêzên xêrnexwaz dibêje. Hin derdor jî dibêjin di vê pêvajoyê de hêza xêrnexwaz alîgirên Tayyip Erdoğan'ın. Ew îddiayekî ye. Êdî Tayyip Erdoğan divê xwe îspat bike. Kenan Taş mala te ava herê bî. Çi dibê? Dibê Kurdiye te pir xweş e, çavş e. Pir xweş e, ez wisa fehm dikim. Mala te ava Kenan herê bî. Kurdî zimanê me ye, em hemî xweş diaxivin. Tenê dibê em serwext bin, haya me ji xweşbûna Kurdî hebe, ew muhîm e. Em bidomînin hevan. Niha di derheqê gotinên Tayyip Erdoğan de hin gotinên me jî hene. Ka ez vê maşetê bînim ser ekranê pêşî. Maşeta ku min amade kiriye li ser vîya ez hema bînim ser binêrin ka me çi tê da nivîsiye. Me gotiye temînata berxê çawa gure temînata Kurdan jî li Sûriyê Türkiye'ye. Ev iddiaya Tayyip Erdoğan'a ku dibêje li Sûriyê temînat yani garantiya Kurdan Tirkiye'ye. Bila pişta xwe bi kesekî din vegirê nedin Amerika û nedin İsraîlê tenê bila pişta xwe bidin Tirkiye. Di kurmancî de pişta xwe bidin Tirkiye û zanin du watiyan da tê bikaranîn. Yek mirov pişta xwe dedê û xatir jê dixwaze diçe. Yek jî mirov pişta xwe pêva girê bide. Ew tê wê manî ku mirov bawerî pêtîne. İja ez viya di mana wê de dibêje pişta xwe bi Tirkiye ve girêdin. Em hema bidomînin ka binêrin Tayyip Erdoğan çi dibêje?
her ku devleta Türkiye yani Türkiye daraya çareseriye de peş dikeve sabotajı zede dibin. Le çi bikin jî vê carê ew ê nikaribin bi ser bikevin. Serokkomarê AKP'yî Tayyip Erdoğan'la Milazgira Mûşê tevlî törenekî bû merasimekî. Erdoğan tekildarê pêvajoyê got gel bi baldarî bi hêvî pêvajoyê dişopîne teqîb dike. Tayyip Erdoğan diyar kir ku hin alî hene ji dil piştgirî didin vê pêvajoyê. Hin alî hene jî hewl didin bi rojevên bê eleqe pêvajoyê jarî bikin. Wekî din çi dibêje Erdoğan, her ku Türkiye dirêya çareseriyê de pêş dikeve sabotajî zêde dibin. Lê çi dikin bila bikin vê carê tu kesekî wê nikaribe pêşî li vê pêvajoyê bigire nikaribe jarî bike. Erdoğan anî ziman ew li herêmê aştiyekê mayînde dixwazin. Yani behsa Sûriye dike. Mîna hemî xuşk û birayên me yên li Sûriye temînata ewlehiyê, temînata aramî, temînata huzûra Kurdan jî Tirkiye ye. Yên berê xwe didin Enqere û Şamê wê bi ser kevin. Em dixwazin pirsgirêk beriya diyalogê, beriya dîplomasiyê were çareserkirin. Tirk, Ereb, Kurd, gelên din ve heta qîyametê bi hev re bijîn. Yani dibêje dema êm ku xwe bi xwîna Müslümana xwî dikirin ji ser dîka dîrokê hatin xistin, yani ji dîrokê hatin dûrxistin, yani têk çûn, di wê manê de dibêje. Hatin xwarin yani hatin têkbirin yani. Welhasıl. Ama em dîsal vê derîne, em li Milazgirêne, em bi ser ketine. Yên ku xwe bi xwîna Müslümana xwe dîkirine. Tayyip Erdoğan pir şaş daqifiya. Dibê em ê bi hev re stranên xuşk û biratiyê bibêjin. Naye. Naye. Pêdiviya me bi stranê te ê xuşk û biratiyê tune Tayyip Erdoğan ya. Ya pêdiviya me bi huzûrê heye, bi qanûnan heye, bi jiyanekî hinek ciddî heye. Hinekî ciddî bin ya. Ya hûn kîra rûbirûne ya. Ya dewletekî heye, welatekî heye, rojlata navîn heye, em qet nebêjin welatekî jî, dev ji Tirkiye berde. Heremekî rojlata navîn heye, em jî li wê derê ne, hûn jî li wê derê be. Hinek bibin însan, hinekî wekeviyê biparêzin ya. Em ji xwe re xuşk û biratiyê stranan bi wexta stran gotinê ye ya, destê te di xwîna Kurda de ye ya. Ya me nede axaftin. Hinek ciddî bin yani. Ê ku xwîna Müslümana rijandine ji ser dîroka, ji ser dika dîrokê hatine avêtin, ama em li wê derê ne. Ya milyon û nîv xwîna Xrîstyana kîrjan Ermenî çima hatin qetil kirin? Sirf ji ber ku Xrîstyan bûn. Wekî din sûç gurên wan hebû. Ka Asûrî, ka Sûriyanê li rojata navîn man li Mezopotamyayê. Ka ew gelê qedîm ê rojata navîn ê Mezopotamyayê. Xwedî wê şaristaniya bêdawî. Ka yek medeniyetekî Tirkan heye li rojata navîn. Ji bilî wêrankirinê, hilweşandinê, xirabkirinê, xwînrijandinê. Yek medeniyetekî xwe bibêje Tayyip Erdoğan. Hezar salê hûn hatine Mezopotamyayê. We çi kir ji bilî hilweşandinê? Ka hûn çûn nîvgira ve Ereban, hûn çûn ve nîvê Afrikayê dagir kir, hûn çû heta Balkanan, çûn nizanim ku derê. Ka we medeniyetekî li pê xwe hişt? Na. We tenê xirabî, hilweşandin, xwînrijandinê li pê xwe hişt. Rêça we diyar e, sor e. Ji ber vê yekê behsa xwe medeniyetê nekin. Sozên wisa nedin Kurdan. Eger hûn mîna însanan, mîna mirovê medenî hûn dixwazin bijîn, werin ji ber kirinê xwe lêborîn bixwazin, efû bixwazin ji Kurda, ji Asûriya, ji Ermeniyan efû bixwazin. Yani hinekî efû fêr bin, fêr bin. Yani ji me yek ji îşaretê medeniyetê xwestina efî ya. Roja ku efû xwest bizanibin ku hûn samîmî ne, hûn dereyekî rastan e. Baş e? Tamam. Hevan da. Binêrin. Tayyip Erdoğan bila ji me re behsa temînata ew ê neke yani. Temînata ku dewleta Tirkî dide Kurdan, temînata ku Kurd dide berxê wekî hev. Firqa wî tune ye. Bêjin hûn jî binivîsînin. Şîrovê xwe binivîsînin. Rast e ne rast e? Ha. Ji ber vê yekê yani 23 sale li ser hukme, li ser desthilatdariyê ye Tayyip Erdoğan û hevalê xwe, yek hevalekî xwe derdora xwe nehişt û bi kîjan rûyê dikare biçe Bakurê Kurdistan ez wî jî nizanim heqeten şansekî mezin ê Tayyip Erdoğan heye di dawiya desthilata xwe de, dawiya emrê xwe de Kurdan şansekî daye wî, avaya ji bo wî heqeten nîmetekî mezin e bila maşke bide serserê xwe. Normal kesekî din, milletekî din dişûna Kurdan da biye,
hesabekî pir ciddî ji Tayyip Erdoğan dixwest, Tayyip Erdoğan weke muxatab jî qebûl nedikir. Yani nabe yani. Ji ber vê divê mirov rastî bibêje. Ya ê me em dikarin rastî bibêjin. Çünkü ji ber gotinên me av germ û sar nabe. Ji ber gotinên me pêvajo xerab nabe. Em ji xwe kesekî halê xwe dane. Em ji xwe re kesekî halê xwe dane, ji xwe re dibêjin. Em ji xwe re sohbet dikin nava xwe de. Ji ber vê hinekî wî aliyê de azadiya me heye. Yani em dikarin, heqê me heye. Ama wextê ku berpirsyariya mirovaniya siyasî hebe, mirov erkdar be li derekî di saziyekî de ya jî di partiyekî siyasî de mirov nikare ew qisa vekirî û serbest biaxife. Ev jî şansê me ye. Şansê Tayyip Erdoğan hebûna Kurdan e. Çawa ku Tayyip Erdoğan efû dikin, şansê me jî ew azadiya me ye, bila hebe. Îja hevan na. Niha yani bila ran hebe, yani mirov aciz dike. Ew kesê ku destê wan di xwîna bisilmanan de heye, ya kî xwîna bisilmanan rijandiye ya? Ya eybe ya. Ya bisilmana xwîna dünya alemê rijandiye. Bisilmana xwîna xwe rijand. Bisilmanan li Şengalê 5000 keç û jinê êzidî revandin. Ya sirf ji ber ku êzidî bûn, sirf ji ber ku ne bisilman bûn. Êdî çi dixwazî yani? Ya Tayyip Erdoğan vê dev ji vî durutiya xwe wextê bernede, rastî wextê nebêje, em bawerî bi gotinê wî nayînin. Ez çawa karibim êzidiyekî ixna bikim ji ber van gotinê wî? Ew kesên xwîna bisilmanan rijandine. Kî xwîna bisilmanan rijandiye ya? Ne wisa ye? Ne wisa ye? Eger behsa İsraîlê dike, İsraîl ji dîrokê ranebiye, ya din jî İsraîl wextê êrişê Filîstînê dike ne ji ber bisilmanbûna wan e. Ne ji ber bisilmandiyê. 22 welatên Ereb hene, di nava xwe de nekarîn perçeyekî ax, perçeyekî erd bidin Filîstîniyan. Nikarin 4 Filîstîniyan pêşwazî bikin. Milyonan ser xwe re bin xwe re dikin. Hele Erebistana Suudî ew milyar dolarê ku ji ber hecî dibin wê derê dihêlin, qurişek ji wan pêşkeşî Filîstîniyan nake. Pêşkeşî Yemenê nake. Sûçê İsraîlê tê de heye. Na. Ya. Ji ber vê mirov hinekî rastî bizane be. 22 welatên Ereb heye, Xwedê zane çend welatên bisilman heye, em qet nekevin navê. Tew nizanim hejmara wan jî. Nîvê dunya zêdetir bisilmaniya. Nikarin li Xwedî li 4 Filîstîniyan derkevin. Heyeta ku nû hatiye Rojavayê Kurdistanê yan jî Sûriyê, em nizanin bi Mazlûm Ebdî re ku derê hevdîtin pêkaniye, lê hatina vê canikê dibêjin dibe ku destguherandin be ya jî guherandina wezîfê be, dibe ku bikeveşûna Thomas Barak ku li hember wî nerazîbûnekî ciddî heye li rojeta navîn. Ka nûçeyên deqeya da wî heye ji we re vekim hevano. Min gelek tişt hazirkirine eger hûn li bendê bin ez ê ji we re bixwîrim niha. Niha me weku Rojdatê Sûriya me dibûna xwe bilind kiriye her gefekî wê bi berfsiyerî. Ha. Ebu Ömer ed-İdlibî dibêje ji Ros Presê re. Me li Bakur Rojdatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê amadebûna xwe derxistî astiyê herî bilind. Her gefekî wê bi bersivekî biryardar re rûbirû bimîne. Hêzên Sûriyeyên Demokratîk asta amadebûna xwe li Bakur Rojdatê Sûriyê bilind kiriye. Pozisyona eskerî xurt kirine. Kampanyayên li dijî şaneyên Daişê dijwartir kirine. Hevrêziya bi hevpeymaniya navnetewî re zêdetir kirine. Ev yek jî ji hêla fermandar Ebu Ömer ed-İdlibî ve bi daxuyaniyekî hatiye ragihandin ji Ros Presê re. Wekî din destnîşan kir ku di divan demên dawiyê de hewldanên enfîltrasyonê yên komên bê serûber û ên ku dibin rêveberiya ajansên îstixbaratên herêmî de dixebitin, bi armanca bi îstiqrarkirina ewlehî hatine pûçkirin. Ev yek bi tetbîqatên perwerdeyiyê yên hevbeş bi hêzên hevpeymanî re danasîna amûrên teknolojîk ên ji bo çavderî keşfê re hevde me. Xuya ye tetbîqatekî eskerî hatiye amadekirin bi hêzên hevpeymanî re hem li dijî Daişê û hem jî li dijî hin hêzên ku girêdayê îstixbaratên welatên derdorê ne. Welatên derdorê kî heye ji bilî dewleta Tirkiye ya? Kî dixwaze zirar bide Rojavayê Kurdistanê bibêjin ji bilî dewleta Tirkiye?
İran karı İran'ı geleke. Vega ve İran bu mesele para mecbule. Devleta Türkiye hen komünçekler amedekirine naha hevlde de be istikrari ava bikele Rojava Kurdistan'ı naha tedbir hatine girtin. Hatta Roja inni Arabuşeki averte hatiye ilan kirin. Tatbikatın perverdeyi yin hevbeş hene. Ez bawer dikim hin amûrên teknolojîk ku anîne Rojavayê Kurdistanê ev amûrên ji bo çavderî ji bo keşfê ev niha li ser wan perwerdehî tê kirin tatbîqat dibe çarçovê de ye jî. Fermandar Ebu Ömer El İdlibî li gotinê xwe zêde kir ku hêz bi baldarî tevgera fraksiyonên girêdayî hêzên herêmî li Rojava li başûrê Çeman dişopînin. Van ihtimalên heyî li ber çavan digirin bi amadebûna tevahî ji bo dûrxistina her gefekî potansiyel. Gefên potansiyel çi ye? Yani ew çekdarên dibin hukmê dewleta Tirkiyeyê de ye. Te qes kir ku stratejî di serî de parastineke çalak ye di heman demê de vebjêrkên pêşîligirtinê yên rast dema ku hewce bi parastinê hebe. Ez bawer dikim bi vî awayî ew qas hate femkirin. Tabii mesele epê dirêj e yani nûçe epê dirêj e. Ez binêrim eger tiştekî awer tiştekî lê zêdetir hebe ez di bültena êvarê de jî ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ama ez dibêjim mesele ev e. Gef û tehdîtekî ciddî heye. Niha xwe amade dikin. Hem tatbîqat heye û hem jî amadekarî hene. Hevan ez nûçeya Tayyip Erdogan ez dibêjim em bihêlin aliyekî. Ew hat femkirin. Niha ev komisyona ku me behs kir, komisyona ku Kurdî qedexe dike, ew jî sibê du sibetêne cemhev, civînê wan hene, civîna şeşemîn û heftemîn û heştemîn û qasê Meral Danişbêjtaş behs dike, komisyon plan kiriye di hefteyên pêşme de, roja wêne diyar e, ew ê bi Rêzdar Abdullah Öcalan re jî hevdîtinekî pêk bînin. Yani ew dibêje Meral Danişbêjtaş hûn zanin endameke komisyonê ye, dibêje li gorî texmîna min. Yani tê wê manê ku agahî girtiye ama eşkere nake, tenê texmîna xwe dibêje. Heqî wî tune bibêje belkî jî. Hevan no, hêzên ewlekariya hundirîn diyar kir ku êvara 25 Tebaqê saet di 21 nîvan de askerên dewleta Tirkiye gule raşandine ser Kobanî. Ah dewere safîk. Di daxuyanî de hate ragihandin ku askerên dewleta Tirkiye ji ser sînor gule barandine ser bajarê Kobanî. Tam di wê keliyê de zarokekî 15 salî li hundirê dikanê bûye hedef anha gram birîndar e rakirine nexweşxanê. Zarokê birîndar rakirin nexweşxanê anha tê derman kirin. Em hêvî dikin tiştekî nêserî wî. Hêzên ewlekariya hundirîn êriş şermezar kirin gotin binpêkirina vekirî ya peymanên parastina mafê mirovan ên navnetewî ye. Em bi biryarin gelê xwe biparêzin, aramî ewlehiya herêmê xurt bikin. Dibêje hêzên herêmî. Tayyip Erdoganê ku dibêje Rojavayê Kurdistanê milletê Kurd dibin temînata dewleta Tirkiyeyê de ye, temînata te evet Tayyip Erdogan. Tu nikarî xwedî li eskerekî xwe derkevî ya. Ya hinekî hûş bin ya, hûş bin. Esalet hine canan di bêdengî de ye ya. Derdikevî dişî milazgirî vır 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 em hane ev qet tiştek jî nê tu nikarî xwedî li eskerê xwe derkevî. Ra dibe dibêje nizanim em dikarin qet nikarî tiştekî bikî. Askerê te hê jî operasyona pêk tînin, askerê te hê jî dronan dibarînin ser serê Rojavayê Kurdistanê, îstixbarata te hê jî dixebite, ew mirovê te herî nêz ku navê wî Hakan Fîdan e, hê jî diçe fîtne fesadiyê dixe nava Ereb û Kurdên Sûriyê de. Haye ve jî heye. Orhan Özant biye endam Malatyaya va her hebî. Orhan. Ji ber vê yekê yani mirov divê rastî bibêje. Yani alîkî de askerê wî li wê derê gule berde ser şeniyê Kobanî, askerê wî nizam Kudrê çi dike bi xwe jî tê îstixbarata Tirkiye li başûrê Kurdistanê tijîye. Süleymaniye tevlihev kirin. Tayyip Erdogan temînata Kurdan Tirkiyeyê. Hevan no. Heta ku
otoriteya siyasiya Kurdan tune be genceme dibin çete. Genceme ve behev kevin. Hatta ku otoriteya askeri ve siyasiya Kurdan ne bicih kirin li Kurdistanê genceme ve hevudu bixin. Çetecitî ve peşkeve. Lümpentî ve peşkeve. Li Amedê di navbera du komanda şerê çekdarî derket de encamê de du kes mirin 5 kes birîndar bûn. Arewşa birîndarekî gelekî giran e. Li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan ya Demirörenê yani ew a Tirkiye bûyer li navçeya Yenîşehirê li cadeya Fîskayayê qewmî li ser cadeyê di navbera du komande şer derket. Di navbera van komande berê neyartî hebiye. Neyartî li ser çi ye gelo? Li ser namusê ye, li ser pere, li ser aboriyê, li ser tiştên qaçaxin em nizanin. Ama neyartî hebiye. Ji ber ku nekarîne mesela xwe bi dawekî safî bikin, nekarîne ji ber ku edalet tune ye. Ji tiştek ku ez bêda dibêjim, çend roja dibêjim ev e. Baweriya milletê me bi edaleta dewleta Tirkiye naye. Dixwaze edaletê bi xwe dîzayn bike. Edaleta Kurda jî tune ye. Tiştekî otoriteyekî ji tune. Çi dibe millet qanunan li gorî xwe pêktîne. Herkes qanûnê xwe pêktîne. Wê demê navî dibe çi? Kaos. Kaos ev e. Herkes rabe li her derê qanunan bi xwe pêk bîne. Mîna ku rêgezên trafîkê kes guh nede li nava bajarekî trafîk ser û guhê hevkeve. Çima? Çünkü qanûnên trafîkê nayên pêkanîn. Wisa ye. Civak eyn wisa dibe. Acilen otoriteya siyasî, otoriteya eskerî ya Kurdî dibe çê bibe, ava bibe. Asayişa heremî aj Kurdan ava bibe. Ve ez ê tim bibêjim. Hatta ku hûn westiyan û herkes westiya û ez ê bibêjim pêdiviya Kurdan pê heye. Hûn ê bêjin ya ev camêr çima ez ê heftê û heft hezar cara dubarê bikim. Tiştekî rast be rast e. Endamên her du koman ji otomobîlê xwe pêyabûn bi demançeyan gulev li her reşandin li ser agahdarkirina welatiyan hin polîs tîmên tenduristiyê hatine cêbûyerê di şerê çekdarî de heft kes birîndar bûn. Birîndar piştî müdaxeleya destpêkê ya tîmên tenduristiyê ew rakirin nexweşxaneyê. Birîndarê bi navê Mustafa Akşit jî Şexmûs Uğurkan ew jî rewşa wan gelekî giran e. Tevê hemû hewlên bijîşkan nehatin rizgarkirin û mirin. Na ev her du birîndar mirine. Mustafa Akşit, Şexmûs Uğurkan her du giran birîndar bûn. Her du jî mirine li nexweşxanê. 5 birîndarên din jî li nexweşxaneyên bajêr hatine dermankirin. Yek ji wan dîsa jî giran e ew jî li ber mirinê ye. Hêvî dikim sağ bin ya. Xortê me ne hemî. Hêziyên ewlehiyê di derbarê bûyerê de dest bi lêpirsînê kiriye. Ev meselekî bi vî şeklî ye. Pêdiviya me çi heye? Otoriteya eskerî û siyasî Kurda heye. Hevanna. Em didomînin. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê, İsraîl Katz îro diyar kir ku artêşa İsraîlê ji bo parastina niştecihên Girê Golanê ji gefên Sûriyê ew ê li lûtkeya Cebel El Şeyh û herema tampon bimîne. Yani İsraîl û Sûriyê dernekeve. Katz anî ziman ku ew ê durziyên li Sûriyê biparêzin. Hat femkirin? Hat femkirin. Doh bi qasî 100 eskerên İsraîlê çûn heta taxên Şamê li wan deran geriyan. Xuya ye ew ê li wan deran bimînin. Ji xwe herema di navbera Şam, Girê Golanê, Swêdayê de ew ê were bêçekkirin. Yani tenê hêzên İsraîlê dikarin biçin, yek jî însanên bêçek dikarin biçin. Mesele ev e. General Mazlum Abdî li Ürdünê hebû dîtine dibêje roj hatû. Yani Ürdün jî baş e. Çima? Çünkü beriya niha hevdîtinê li Ürdünê di navbera İsraîl, Amerika û Sûriyê de pêk dihatin bê tevlîbûna rayedanên Rojavayê Kurdistanê. Eger Mazlum Abdî çûbe Ürdünê li wê derê hevdîtin pêkanî be ez dibêjim qey baş e. Ev
ادید به دستپیکی نه وقتی که مرو دعو بکه خلق المروان گدار دکه نه وقتی که خلقیش تره گود نه چه پاریسی تو بیجی تمام از ناچم و دمیت تیو معنی تو سریت تبینی وقتی خلقیش تره گود تو هلبجارتنا پیک ناینی لروجوا تا گود از پیک ناین و دمیت تو سریت تبینی دولت ترکیه دبی سدی ست tek biçeli Suriye Rojava Kurdistan'ı. Gotini vi meru ne de serveris. Meru ciddi negre. Bana mühimen hevanno. Yani ez dibêjim eğer ev canik ez navi yüz were bêjim ez Jan Şahen. Ev endama kongreye, endama kongre Amerika'ya senatore. Ez dibêjim belki dibe ku were bikeve şuna Thomas Barak. Hinek dosta Kurdan xuya dike. Lê em nizanin. Siyaseta Amerika'ya ev pek bine. Ez hema bidomînim hevanno. Şandeyeke payeblindiya Amerîkî li gel fermandarê giştî Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî hevdîtinek pêkanî. Çavkaniyên taybet ji televizyona Ronahî re ragihandin. Şandeya payeblindiya Amerîkî ji Senatora Amerîkî endama Komîteya Têkiliyên Derve Kongre Jan Şahen, namzetê Amerîkî Joe Wilson, nûnerê taybet yê Sûriye Thomas Barak pêk dihat. Şandeyê li gel fermandarê Qesedê bûyerên siyasî yên dawî, meseleyên ewlekariyê yên heremê, rêbazên piştgiriya îstiqrarê, xurtkirina hewldanên têkoşîna li dijî terorê nîqaşkirine, ciyê civînê her çend nê zanîn jî hevalê me dibêjin yani Wîsatê Ürdünê em nizanin. Dibe ku li Omanê be, dibe ku li deverekî din be, heta ku neyê piştrast em nikarin sedî sed tiştekî bibêjin. Ama li Şamê nine ew tê zanîn. Televizyona Ronahî vekîlî dibêje, civîna ku bi Mazlûm Abdî re pêk hatiye nel Şamê ye. Endama fermandariya giştî ya YPJ Newroz Ahmed diyar kir, modela rêveberiya Xweser ne tenê ji bo Kurdan ji bo tevahiya Sûriyê modela herî rast e. Ew ê li ser wê jî îsrar bikin. Newroz Ahmed diyar kir ne ji bo ku ew lewazin, ji bo ku ew çareseriyê li dervê şer digerin, bi baldarî tev digerin, ew çareseriyê dixwazin. Em êrişê tu kesekî nakin, em şer naxwazin. Lê dema ku li dijî me êriş bêne kirin, em ê weke mafekî xwe heta dawî biparêzin. Endama fermandariya giştî ya YPJ Newroz Ahmed derbarê naskirina rêveberiya Xweser û entegrasyonê de jî nirxandinên balkêş kirin. Newroz Ahmed anî ziman modela rêveberiya Xweser ne tenê ji bo Kurdan ji bo tevahiya Sûriyê modela herî rast e. Em ê li ser vê modelê îsrar bikin. Modela ku dikare aştiyê ji gelan re bîne, modela ku dikare pirsgirêkan biriya demokratîk çareser bike ev model e. Kurkirina nakokiyan, dirêjkirina şer ji bo Daişê ji bo komendin yên çete zemîna xwe xurtkirinê ava dike. Niha dibêje kurkirina nakokiyan û dirêjkirina şer ji bo Daişê ji bo komendin zemîn amade dike ku xwe xurt bikin. Ji ber vê jî em dibînin divan demên dawiyê de êrişên xwe zêdetir kirine, vê yekê ji bo heremên dervê Sûriyê jî îmkan derfeta xwe a rêxistinkirinê tevgera çetiyan zêdetir dike. Newroz Ahmed qesede rêveberiya Xweser ji bo pêkanîna lehevkirinê xebatên xwe didomînin wisa dibêje. Da zanîn ji ber hikûmeta veguhêz nikare artêşeke ku li ser tevahiya Sûriyê serwer be ava bike, Arewşa li Afrînê girê spî li serê kaniyê perçebûna li tevahiya Sûriyê êrişên li dijî durziyan bandorê li Bakur Rojhilatê Sûriyê jê dike. Tespîta wî balkêş e. Yani artêşa îro ya Sûriyê nikare bibe hakimê tevahiyê Sûriyê. Nikare li ser tevahiya Sûriyê serwer be, hakim be, artêşekî ava bike. Di vê rewşê de Afrîn jî, serê kaniyê jî, girê spiyê jî hê jî dibin dagirkeriya dewleta Tirkiye de ne ev weke suçê Sûriyê dibîne. Li dijî hemû rewşên ku biqewimin, haziriyên me, amadekariyê me dewam dikin. Gelek xeterî hene li pêşiya me. Ji bo gelê me, ji bo mijara xwe parastinê dibe ji bo me meselekî pîroz e. Mesela amadekirinê. Mesela xwe parastinê. Em parastina milletê xwe dewrê
tu kesekî nakin dibêje Newroz Ehmed. Baş e, ji bo gelê me mijara xweparastinê pîroz e, mirov nikare xweparastinê dewrê hinekî din bike. Çend roja em behsa vê dikin. Xweparastin dibe serbixwe be. Em li dijî provokasyonan hêzê xwe timî şiyar dikin. Ne ji bo ku em lawazin. Ji bo ku em çareseriyê li dervê şer digerin, bi baldarî tev digerin. Gelên Sûriye gelekî berdê daye heta niha. Ji ber vê em li şûna şer dixwazin bi rêyên aştiyane bi lehevkirinê pirsgirêkê xwe çareser bikin. Em êrişê tu kesekî nakin. Em şer naxwazin. Nebelê. Dema ku li dijî me êriş pêk werin, em ê heta dawî heqê xwe, mafê xwe ê xweparastinê bikarbîne. Dibêje fermandara me Newroz Ehmed. Ev mühim e. Hevanno. Gotinên negatif normal ez di daxuyaniya de hez nakim. Mesela numune em ne lawazin. Ne ji ber lawazbûna xwe em vê dixwazin. Mesela têda negativîzm heye. Lawaz, gotina lawaz yani zayıf. Merû çi bêje baştir e? Em di dewra xwe ya xurt dane. Em bihêzin. Lê dîsa jî em aştî dixwazin. Mesela. Wextê ku mirov wekê mamoste mirov tiştekî fêr dike, ê min adetê min e, hemî hevalê min dizanin. Ez gotinên negatif bi kar nayînim. Mesela ez nabêjim wisa ve nexwe. Yani aliyê negatif ji insana ra nabêjim. Aliyê pozitif dibêjim. Ez nabêjim wisa ve nexwe. Ez kîjan awayê rastiye vexwarinê ye, ez wê dibêjim. Mesela hevalê min hene em dersa dublajê dibînin ne? Êdibê ez xwendina rastiya Kurdî fêrê hevalê xwe bikim. Ez nikarim awayê şaş ji hevalê xwe ra bibêjim. Şaş bixwînim pêşî, bêjim ne ew wisa nexwîne. Ev awayê perwerdeyê şaş e, ev daxuyaniyê şaş in. Ya rast çi ye? Merûv pêşî berê her tiştî bê ku şaşitiyan bixeserê hevalê xwe, merûv aliyê rast dibêje, bi vî awayî baştir tê fehm kirin. Numune tu wextê lîstika gogê fêrî zarokekî dikî, tu nikarî herî jê ra bêjî kuro ew wisa lê nexe. Vaya şaş e. Çi dikî? Kuro wisa lê xe. Îja ev daxuyaniyê fermî da jî canan tiştê wisa. Mesela tu derkê bibêjî em ne terorîstin. Mesela. Ya tiştekî xerab heye têda. Viya nebêje. Nebêje em ne terorîstin. Çünkü bala xelkê dişîne ser terorîzmê û te. Wê demê çi dibêjî? Em parazvanên mafê mirovan e. Em parazvanên milletan e. Raqîbê me terorîstin. Raqîbê me terorîzmê pêktînin, suçê xwe dixin stûyê me mesela. Wê demê çi dikî? Aliyê pozitif ji xwe re digirî, negatif dixî stûyê wan. Vana tiştê mühîm in. Di xîtabetê de, dayîn û stendinê de. Veya di jiyanê de jî mirov dikare bike yani. Di jiyanê de jî mirov dikare bi vî şeklî tev bigere. Ez dibêjim qey mühîm e. Canan tiştekî din jî heye, madem em ketine nava meselê, merû dibe tercümanên dijminê xwe. Mesela em dibînin her rayedarên me radibin dibêjin ya ji dewleta Tirkiye filan kes di derheqê me de gotiye vana mêrkujin, vana awqasa gund şewitandine, vana awsa çûkine, vana awsa zirar dane. Mesela merûv bê hemdê xwe dibe tercümanên dijminê xwe. Se îjab nake. Hevalê me rojnameger jî cana dikevin nava wan xetayan. Tu nêrî dijminekî Kurda diçe gotinê wî hemî tek tek dibêje. Ya tu tercümanê wî. Ya mêrik bi tonan pere bide ew qasa reklama nivîsa xwe nikare bike. Yani jî di derheqê te de hemî gotinê xirab gotiye tu çi wana dubarê dikî. Ji aliyê psîkolojîk ve divê merov ji vê xetê derkeve. Merov bikeve xeta xweparastinê û tam berûva jî xeta êrişî. Aliyê herî rast, aliyê pozitif, ne aliyê negatif merov derxe pêş. Vana tabî cure û awayê perwerdekirinê ye. Hevan mala we ava ji bo alîkariyê, ji bo endametî û ji bo abonetiya we, hevalên ku bixwazin bibin endam, cana ji min pirsan dipirsin ji ber vê ez ji we re bêjim. Di rûpela
پیشی ده fotoğrafı min heye. Vakti min çavat kemer u pela mina YouTube'e fotoğrafı min heye aliye çepi. Aliye rastê jî li wê derê linkek heye. Vakti min pê linkê dikin ew ê derê webjêr tên pêşiya we. Seçenek yani. Êdî hûn çawa bixwazin li wê derê hûn dikarin endametiya xwe beyan bikin. Ez gelek spas dikim. Ez ji we re rastî bêjim. Derdora min gelek hevalên min hene, rojnameger hene. Em dixwazin bi hev re bixebitin, em dixwazin vê kanalê pêş bixin. Pêdiviya van însanan çûn û hatin û mesrefên aborî heye ez bi îmkanên xwe bi mesrefê xwe ê malbatî ez nikarim bixim xizmeta vî kanalê. Yani kanal divê bikaribe xwe bi xwe xwedî bike ji bo pêşkeve. Ji bo însanan bigire kar, ji bo van rojnamevanan bixebitîne û yani marîfetên rojnamegerê me bixe xizmeta we. Yani pir sîstem pir hêsan e. Ne deh rojnamegerê me hene, marîfetên wan hene, agahiyên wan hene, yan jî tecrübe wan divê em marîfetên wan hevalê xwe bixin xizmeta civaka xwe. Ê çawa? Kanal lazim e. Ê kanal jî ji bo pêşkeve pêdivî bi maddiyetê heye. Ha ê min şexsî pêdiviyan pê tune ye, bütçeyekî min ê malbatî heye, bütçe min a şexsî heye, ez wî ji bo xwe bikartînim, têra min bes e. Yani pêdiviya min bi dahata YouTube'ê jî tune ye. Ama wextê ku wekî şîrketekî bixebite divê hevalên me bibin abone, bibin endam û wekî şîrketekî bixebite yani. Ew qas hêsan e. Yani mesele ev e yani. Yani ê min niyeta min tune ez îdara xwe debara xwe ji YouTube'ê çêkim. Na tiştekî wisa ji xwe nabe jî. Nakim jî. Çünkü ê min bi şiklekî din ez xwe xwedî dikim. Hevan na. Ez xatir ji we bixwazim hevan na. Gelek spas dikim ji bo hebûna we. Mala we ava. Saetên pêşmê de ez ê hewl bidim ji we re bernameyekî pêşkêş bikim. Eger Burhan hebe ez ê Burhan re biaxivim. Burhan normal mîvanê min ê ku şîrove dikin yan jî hunermend ez ê saet 21 şevê bi wan re hevpeyvîn çê bikim. Min bi Ozan Canê re qise kiriye. Ez pê re axivîme. Ozan Canê pir xweş ez pêşwazî kirim. Pir xweş behsa kanala me jî kir. Got ez li we temaşe dikim. Daîmî we dişopînim û wextê ku me jî ew dawet kir pir bi kêfxweşî qebûl kir. Soz daye me ew ê êvarekî şevekî saet di 21 û nîva de ama kîjan şev ez nizanim ew ê bibe mîvana me. Hin bûyer hatine serê wê ew ê ji me re behs bike. Ev canikekî xwewekê Ozan Canê nîşanda demek ku Ozan Canê heqîqî de zindanê de bû gelek bûyer hatin serî 5 salan hepsê de ma yek derket li Başûrê Kurdistanê xwewekê wê nîşanda tonkî pere ser navê Ozan Canê qezenç kir. Niha dayê wan hene çawa bû nizanim ama sirf mesele ew jî ne. Gelek mesele serê Ozan Canê re derbas bûne em ê jê bipirsin. Min tiştekî ji bîr nekiribe ez xatir ji we bixwazim. Bi heviya rojên xweş, azad dem baş.